Me ev kitab li ser Firfêlê nivîsiye. Firfêl gundekî gelekî qedîm e. Hê wexta pêşî Suryanî li vê dê em ê bêjin mîladê 410 de Dêr Emer çêbû ji hingî ve Firfêl heye. Vêca hîkaya Firfêlê jî piçikî wilo xerîb e. Mico heye yê pêşî em ê bêjin Firfêlê hatiye li vê dê konê xwe li ber kehniya Firfêlê daniye. Xwe yê vî cihî Firfêl bek pê hise heye bakîriyê de gotiye ka were ev xêr e te li ser milkê me ev konê xwe vedane te bê izin te hatiye vir te qey gelekî xwertî dibê haşa ez nexwertim. Li cihê me av nema çêrî nema ji bo ku em heywanê xwe xwedî bikin. Em hatin li vê dê me danî û wexta ku izna te hebê dibê izna min vî şikilê heye. Birazî kê min avî siwara Li qarşê axatiya min tê, divê ku bikevê dewsa min de wexta got vî însanî ji ortê rakê, belkî ji vê dê bidime te. Bê ser çava, diçê cihê siwar bi şikilekî dibînê û êvarî çê, mesela gelekî dirêj e, skin dibêjim, kurt dibêjim. Diçê dimêjê lê li ser cihê xwe ye, xencerê li ser balgihî wî dixê û derdikevê. Siwar sibhî dirabê dimêjênê ku xencera Di balgihî wî de dibê welehî ev amê me firfêl beg ev çî kiriye. Werhasil siwarê xwe hazir dikê diçê cem amê xwe dibê amo te karîbû tu min bikujê jî lê piştî got ez nekuştime ez ji vir û pê de di emrê te de me tu axayê min î tu mezinê min î tu amê min î. Wexta firfêl beg vê ji biracê xwe hes dikê fêhm dikê bê çawa ye dibakê mico. Mico û zilamê xwe diçine wir dibê ez gelekî memnûn im. Ez firfêlê û dora wê dera ku te lê danî ez hemûyî didime te. Ji bo xatirê vê xizmeta te ji min re kirî. Mico divegerhê oba xwe, zilamê xwe hemû lev didê hev dibê firfêl beg ev cih hemû da me vêce ji bo ku vî însanê ev qencî me kiriye em ê navê gundê xwe kine firfêl. Hûn çi dibêjin hemû pev re dibêjin dibê me qebûl kir. Ji hingî heta îro navê vê dê firfêl e. Kîtaba me ji bo me halo nivîsandiye berî niha bi sed salî. Bavê me, bapîrê me, kalkê me heyata wa çawa bû, jiyana wa çawa bû. Axlebe jî tabî tirh û li vê dê heywanê wa hebû. Tirh dibirin difirotin, pê genim dikirîn. Zistanî jî digotin qût. Qûtê xwe bi wî şikilî didanîn. Bê berê Însanê me çi dixwarin, çi divexwarin, çawa dikirin, heyateke gelekî malûma cida ya jiya niha. Min got da ev nesla me ye niha. Axlebe firfêlî gelekî çûna rexê Ewropa û Stenbolê. Da ev nesla pê niha yê gêncê niha zanibin bav û bapîrê wa însanê bêçir û gêçima xwe dikirin li gora hingî û niha qiyas bikin daqena vê kultura xwe yê berê ji bîr nekin.